Ne tenê şer û pevçûn di navbera komên çekdar de li deverê Kurdî çêdibe, yan nebûna elektrîkê û avê û pêtiviyên rojane û revandina xelkên Kurd li gund û bajarokê Kurda. Lê belê kuştina xortên Kurd di sikaka Dero Binîro ev bûyerek gelek giring e ku çêdibe li Kurdistana Rojava. Îro li bajarê Qamişlo xortekî Kurd bi navê Ehmed Feraman Boncuq dihat ji karê xwe û komek çekdarên nenas li tirimbêlekê siwar bûbûn û ew gulebaran kirin. Ev tiştê ha bû cihê şermezariyê cem her kesekî Kurd ku bi vê bûyerê bihîst. Bi rastî îro sibehî em rûniştî bûn. Em bûn heval nema bûn, cîran nema bûn em rûniştî bûn. Taban bavê min jî ne li mal bû derketibû, çûbû mêvanê wî hatibûn, çûbû mekteba xwe. Me dengê fîşeka kir, dengekî qewîn. Ji dengê wê dengê Xedirê xuya bû. Bi rastî me der em derneketin. Bes me dengê qîja kir. Em derketin wa hevalî wî û cîranî wî û kesê nêzîkî malbatê digiriyan û qîj didan. Dîsa nefsa wê ji Texaliyê digotin Kulluna Ehmedo ji Texaliya Gogava ku hatibû girtin dîsa bi destê Xedirê ku hat revandin. Bi rastî Ehmed ser girtina wî pêşî da. Ser kuştina wî talî de hemû ji ber ku pêşmergekî qehreman bû, neviyê Berzanî bû, ji bo xaka xwe dikir, çiqa muleheqa cê re çêbûn, digot ez ji vir dernakevim û gava ku ez ji vir herim ez ne pêşmerge me, wextê ez pêşmerge me divê ez şehîd bim di ber axa xwe de. Îro me dengê teqîniyê kir, bi rastî em jî derketin çûn me got mêzên kaş çêbû. Em çûn mêza wa xort hatiye kuştin. Mêza em sa xwe dît, min pirs kir jê min got xêr e çi bû? Gola xort hat ji bo xwe bi ser jilênê di munezema UNICEF de alîkariyekê bi zaroka re bike bîme inu medrese wa gelek li wa çû vê îsal û hate kuştin û derket ev ev hadis pê re çêbû û tiştekî dî pê ve nizanin. Cerîma mezin ya hovane ya ku îro çêbû vê nîroa ana di bajarê Qamişlo di derheqa xortekî xebatkar kurê kesekî zanyar ê amade bû di hemû pêş muzahara û çalakiyê ji bo şoreşa Sûrî û şoreşa Kurda Ehmed kurê mamosta Ferman Bonciq Ev cihê mixabinîk mezin e, em şermezar dikin, em bînin û ew kesê pê re bûne hov in, irhab in, kî bê bere ew kî bê, em dibêjin ev fewda ku çêdibe destê rejîm tê de ye, ew rejîmê ku dixwesê dixwaze hemû pêkhatiyê deverê derve hevû. Şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Hûn hatin û şehîdê xwe bi cih kir. Karwanê şehîda bi rê ketiye bi rastî. Ez hêvîdar im Ehmed ê dawî bê yanî piştî Ehmed kesî dî şehîd nekeve. Lê madem em azadîxwaz in qelenê azadiyê xwîn in. Berê me biryara xwe dabû weke malbat em li ser axa xwe bimînin, em li ber xwe bidin. Di vê astengiya astengayiya ha de ya ku em ketinê de ya ku Kurd ketinê. Û em man. Bi rastî jî kê weke fîqa milatê welatparêz ê ku axa xwe vala nekir. Ji bo bernama Ark, Candar Şernexî, Qamişlo.